Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana, Xwedê Azze ve Celle di neqebêna însana de alış veriş helal kiriye. Xwedê Teala di Qur'anê de dibê ve ehellallahu l-bey'e ve harrama riba. Xwedê Teala alışveriş di neqebêna însana de helal kiriye ama faiz haram kiriye. Çima? Çünkü faiz însan çi dike pêl pişta birayê xwe dike û bi hewa dikeve. Ama alışveriş însan ji keda xwe dişixule, çabalamîş dike mesela dikanekê ji xwe re diveke, şeveqê dirabê dikana xwe diveke, müşterî tên, diçe ji xwe re ji toptancî mal dikire, tênê, dûst dike, diedilênê. İnsan ji wî însanî feyde dibînin, ew dikandar jî kar dike, ew müşterî jî ji ber ku nîmet tê ber destê wî, ber nigê wî, ew jî kar dike. Her du jî kar dikin. Vêce Xwedê Azze ve Celle alışveriş ji însana re çi kiriye, helal çêkiriye. Tabî wextê ku yek alışverişê pev re dike, yek carna çi dike, bi deyn jî dikire. Mesela diçe dikanê perê wî nîne, dibe heta serê mehê ez ê dime te ji min re yaz ke, ew dikandar jê re yaz dike. Veya mesela beyaz eşyacî jê re yaz dike. Veya mesela bi qertê dikire, heta meheke dî hênû dide, werhasilî yani çi dike bi deyn alışverişê dike. Xwedê Teala dibe wextê ku we bi hineka re bi deyn alışveriş kir, çi bikin yaz bikin. Di Qur'anê de en ayeta dirêj ayeta deyna ye. Xwedê Teala dibe wê alışverişa neqebêna xwe de yaz bikin û nebe dexel nehewcelo em xwe bibetlênin. Mutlaqa wê wî deynî çi bikin yaz bikin. Ji bo ku bibe weke senedekê, ji bo ku her du alî îtirazê nekin, weya sibê pev nekevin, weya mesela mêrik ji bîr bike bê ola min got qey hev qase, hev qase, yani dibe tiştê nivîsandî çi ye daha saxlem e. Ji Xwedê Teala dibêje Musulmana dibe wextê ku we tiştek bi deyn kirî, wî deynî yaz bikin. Û tabî wextê ku we sozek da qarşî teref, we gola ez ê deynê xwe dim, gerek yek çi bike, yek deynê xwe jî di zemanê wê de bide. İnsanê Musulman gerek rast be, dirust be, soza xwe re saxlem be. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî dibe inne xiyarakum ehsenukum qadaen. Dibe qencê însana kîna, dibe ew însanê ku deynê xwe di wextê wê de didin. Yani çi dike, wextê ku deyna dike, wextê zemanê wê hat, çê deynê xwe dide, yani vir de wir de nake. Carna hinek însan têne malayekî, dibe wela ez ê bûka xwe înim, ya wela mesela hinek sıkıntiyê me hene, wê ez ê xanîkî xwe kirim, wê ez ê erebeke xwe kirim, wê perekî ji te xwazê tê bi deyn diyê de, mezê perê te di berîka te de ye. Ama tê tu çi dikê tu wî Musulmanî gerî navegerînê, tu dibê ew ihtiyaciya wî heye, tu wa pera di diyê de, dibêzê du meha dî, sê meha dî, pênc meha dî, saleke dî ez ê dim, dû re tu li pey wî pereyê digerê, tu dikê û nakê, tu nikarê perê xwe jê bistênê. Tu telefona wî digerê, telefona te navekê, tu çê mala wî perê te nadê te, weya wextê ku tu jê dixwazê xwe ji te dixeyî dênê, dibê ma me baz daye. Werhasilî çi dikê sıkıntî û engela derdixê. Halbuki insanek wextê imkanê wî hebê, gereke çi bike wa deyna bidê, çünkü ya ku layiqê Musulmaniyê jî ev e. Jûlo pêxemberê me dibe însanê qenc kî ne, ew ê ku deynê xwe didin. Te insanek deynê xwe bidê, ew jî alametê qenciya însan e. Jûlo yekî gundiyê me hebû, carê xelk çû balê digot ka pera, ya û digot ez ê vêga bi destê xwe dime te û gerek ez bi nigê xwe jî li pey bigerim. Yani ez ê çime bi destê xwe dim, ez ê çime nigê xwe li pey gerim. Tu perê min nayênê û gerek ez tê keme dûv te û ez her werim mala te û ez werim li te bigerim, tê xwe ji ber min dê alî ez deyn nadime te. Demek ki çi ye guvena di neqebêna însana de kêm bûye. Wextê ku. Însanekî perik da te ti menfîeta wî tê tune, qencî bi te kiriye gereke tu wê qenciya wî boş der nexê, xelefa wê qenciyê vegerênê, çawa ku te stand tu bi eynî wî şiklî jî bi kêf û eşq bidê. Jûlo Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî daîma digo ya Rabbî ez hefza xwe bi te dikim ji guneha û ji deyna. Yanî Pêxemberê me aleyhisselam gelek cara digo ya Rabbî ez hefza xwe dikim bi te ji deyna û ji guneha. Dibê diya me Ayşe jê re go ya Resulallah Got temam tu ji gunehê xwe xwe dispêrê Xwedê çima tu ji ber deyna xwe dispêrê Xwedê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got wextê însan deyndar dibe û naxwaze deynê xwe bide veya nikare deynê xwe bide çi dike bi dest derwa dike. Yanî ne rast xeber dide. Çima? Çunku nikare bide yanî zimanê wî lef têne dibe wala de kazê sibey dime te. Ê sibey te ji kuêne. Dibêje du sibe dime te, sê sibe dime te, heftî kedî dime te. Pêxemberê me aleyhisselam dibe deyn jî yekî dibe bal guneha ve. Çunku wextê te derew kir, te nerast ştexilî, hem îtîbara te zedelenmiş dibe, hem jî tu gunehkar dibê. Ji ber wilo însan deynekî ku nikaribe bide gereke xwe nexê bin wî deynî de. Yanî wela ez mecbûr bûm na. Deynekî te hebe tê bakê deyndar e tê bê bira ez vêga nikarim bidim gereke hûn li xwe li min bigirin ez ê vî deynî dime we ama gereke hinekî hûn zeman bidine min deynê xwe bide. Ê tu deynekî bi deynekî qepat bike wî çaxî wê kevê ser hevdî de vêya mese tê çê. Bi zêdebûn ênê wê deynê te qatlanmîş bin te hew karê bidê. Ji jûlo Pêxemberê me aleyhisselam yek ji ehlaqê deyndara gotiye çi? Gotiye wextê xeber din bi derwa xeber di. Wextê deyn lê çê dibe nema karê deynê xwe bidê bi dest derwa dikê. Û ya di dua Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem Dibe wextê ku sozê didê soza xwe nayne cî. Însanê ku deyndar bin û deynê xwe nedin, Pêxemberê me aleyhisselam bi di nexweşî di wa de çê dibin, yek jê bi derwa xeber didin ya dua jî soza xwe nayêne cî. Ya vana jî çi ne? Elametê munafiqan e. Ancak însanê munafiq dest derwa dike û soza xwe dişkêne û wextê te emanetekê diyê jî xayintiyê lê dike. Ji ber lo însanê musulman gereka deynê ku nikaribe bidê xwe nexê bin wî deynî de. Ama wextê deynê wî çêbû, musîbetek hate serê wî nikaribe wî deynî bidê, gereka bake deyndarê xwe ji wa baz nedê. Bêje bê heyra siqintî kem çêbûye, ez nikarim vî deynî bidim, ez dixwazim hûn alîkariyê bi min re bikin heta ku ez vî deynî bidime we. Xwedê Ezze ve Celle jî di ayeta pîroz de vanê ku deyn pera didine xelkê. Mesela tamam ez hatime devê dêriyê te ihtiyaciya min hebû min pere da te pere dane min ez bûme deyndarê te ama musîbetek çêbû siqintîkek çêbû ez nikarim deynê te bidim. Xwedê Ezze ve Celle dibe we în kanu zu usretin eger ê ku te pere bi deyn danê de di siqintiyê de bê ne ku kêfî muamele yanî nikarê bidê fenazîretun îla meyseretin dibê li hêviya wî bisekin heta ku dirûmayî xweş bê karibê bidê hênû jê bixwazin hênû jê bistênin we en teseddeqû xeyrun lekum în kuntum te'lemûn heta wextê nikaribê bidê û tu jî zengîn bê maldar bê perê te hebin ku tu bi temametî tê bibûrê Xwedê Eze ve Celle dibê ji te re bi xêrtir e. Yanî însanekî musulman wextê perekî bide yekî, eger ew însan nikaribe wî pereyî bide, îmkana te hebe, Xwedê Eze ve Celle dibê di wî pereyî bibûre, çimkî xêra te zehf mezin e. Heta Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsê de dibê men enzere muhsîren, Dibe kî li hêviya yekî deyndarî ku nikarê perê xwe bidê bisekinê. Mesela nikan perê te bime te, tu dibê heta dikaribê ecela wê nîna. Sebir dikê. Pêxemberê me aleyhisselam dibe kî sebir li deyndarekî bikê, ew wedaa lehu ya de bêje bê bira tu nikarê bidê, du milyarê min li cem te bûn, hema bere xêra min bin, bere xêra dê û bavê min bin. Wextê ku di wa deyna bibûrê. Dibê Xwedê Eze we Celle roja qiyametê wî dixê bin seha erşê xwe de. Di wê roja qiyametê seh tune ne dibe ew tava qiyametê dibe hinek jê dibe dikevine xwêdanê de heta bi çokê hinek heta navikê heta hinek heta qirikê hinek di nav de xerq dibin ama dibe ew însanê ku li dinyayê alîkariya deyndara kirine û xwe li wagirtina Veya di perê xwe bihûrtine, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe Xwedê Teala wê waxê bin muhafaza xwe de. Roja qiyametê wê bine mêvanê Xwedê wê di bin seha erşê Xwedê de bin. Ji wî hewqasî xêra ê got deynê xwe dibûrê hewqasî xêra wî mezin e. Carna hinek jê dibe ma ez enayî me gostê bûrim. Ya wextê mêrik nikaribe bidê, tu rehmê lê bikê, ev rehm e. Di vir de enayîtî tune. Ema ê qarşî teref perê wî hene, perê te nadê te, ew ê na xaric. Perê wî hene, xwe lê asê dikê, naxwazê deynê xwe bidê te û mese te aciz dikê, temam. Ema yekî ku îmkana wî tune bê, siqintiyê de bê, wextê tu tê bibûrê, roja qiyametê tê bê mêvanê Xwedê. Cilo dibê zemanê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem de Cabîr bîn Abdullah radiyallahu anhu bavê wî Abdullah di herba Uhudê de rehmet kir. Şehîd ket. Di herba Uhudê de şehîd ket. Îca şeş xwehê wî man. Şeş xwehê wî man û bi ser de jî deynê bavî gelek bûn. Yanî gelek deynê bavî wî hebûn. Deyndar hat qirkayî girt got ka deynê me. Ê mesela baxçekî wî heye em bêjin tonek xurmecê tê 10 ton, 15 ton, 20 ton deynê bavî wî hene. Ê gote wa got heyra ez ê hinerkê hinekî dime wa hinekî xwe li min bigirin ez ê vî deynî dim yanî deynê bavê xwe ez ê dim ya terkî xwe li min bigirin. Wa jî got wela em nikarin xwe li te bigirin gelek însana jê re siqintî derxist. Dibê hate ba pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulallah hûn zanin bavê min di herba Uhudê de şehîd ket û şeş xwehê min mana û baxçek xurmê me heye têra deynê bavê min nake. Deynê wî gelek in û xurme hindik in. Ez dixwazim hûn alîkariya min bikin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got here xurmê xwe jev veqetêne. Xurmê gir û ê hûr û ê go mitedî mese çeşîtê xurma hene gowaje veqetêne û bake min û bake deyndara jî piştî go çû jev veqetandin bakire pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem û bakire deyndara jî pêxemberê me aleyhisselam go ka keyla xwe bênin tereziya xwe bênin dibê go ma çiqas e mesele wî go wela deh keylê min li bavê wî ne pêxemberê me ji wa xurma dixiste keylê û deynî wî didayê de êdî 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 yanî tonek xurme Xwedê Teala bi dua pêxemberê me bereketlendirmîş kir dibê ew xurme têra deynê bavê wî tev kir û hinek jê jî ji ber ma yanî ew jî mucîzeke pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bû Pêxemberê me çi kir? Alîkariya Cabir radiyallahu anhu kir û çi kir? Wî ji wa deyna xilas kir. Yani jûlo dibê mesela di İslamê de heşt sinifê zekatê hene yek ji wa jî deyndar in. Mesela însanekî ku deynê wî zêde bin û nikaribe wa deyna bidê yek karê çi bike zekatê bidê wî însanî heta ku wa deynê xwe xilas ke. Û ji ber wilo gelê misilmana Yanî yek wextê ji musulmana re barsivikayiyê çêkê, yekê roja qiyametê bê mêvanê Xwedê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.